ایدی تسیل خوش هیدی نشان دا گلو اما زاروکی خود چوا بسپرن اما چوا محافظه بکن اما چوا به تسیل زوستان هیدی سروان رابه خوشکه هندیفه نوا هفتیه دا چو و مسئله و مجاره به دکترها را خبر دا کام بنرن دروچه امدا چهیه بارانته ister istemez marif psikoloji marif kıraz be. Çünkü hem serman hem varani marif çıldı be. Evakta bu marif bir serman habese marif ister istemez dervazı bine marif işte psikoloji marif dikkat benim. Jibunamı tişki satını ama canım doğru kadar havalara mesela cana haber dedin. Dve cana mesela payizde da mesela bejin havini da veya zivsani da dve cana psikoloji ama xerad be emna xazın herın kar. Gelek kes van hestan dijin. Payîz tesîreke mezin li biharê dike û reng û riyên xwezayî jî bixura dibe. Bi tenê bandora xwe nade ser xwezayê, dide ser derûniya însanan jî. Dumên payîzê qediya lê hêmek mayeş payîzê ra. Di demsala payîzê da çawa pelê daran ser dibin, sor dibin, dikumitin, derûniya însan jî o psikolojika insan jî wisa xera dibe. Normalde aynı saat uyuyorsunuz. Hûn aynı saatî de radizên lê hûn dinerin ku êdî xewa we nayê. Hûn dinerin ku her roj hûn westandî ne. Her roj dibe ku merv westandî be. Heke însan sê, pênc û heft rojan bêhal be, ev nîşaneyek ku di depresyonê de ye. Merhaba demiş oluyorsunuz. Maalesef. Hava hint sor bi mirov beje sanki edi zvistan hatiye beliyet zani em pawiz danın ne ye cil belki med binen gele me stür bekiriye em ne ve cil belken hani zistan yani çberken vallahi em jin zanen ben de hindi binen tavak heye beli hava gele sonra cilim ye bermeji stüren بر هند پسیکولوژیک ما گله خرابه و گاهی نزان من چی بجنی. صار براستی جو صار روشان بروجی ته گوهرتن چمکی ام دکمن زویستانه روشاوی بجه بارانته برفته بجه عورته پیش دیویج روشان میجی دگوهره نوک دبیجه بهاری وقت صاب جوش خونامه کلا جانه براستی جو برویجی ته گوهرتن. Dimeha payîzê de ev gotin pir tê bihîstin. Ev alametê depresyona payîzê ye. Genelde o döneme ait Depresyona payîzê bi piranî di însanên ku stresa wan zêde de tê dîtin û ev însan zêde tesîr jê digirin. Belê di însanên normal de tê dîtin. Lê em li gor cinsiyet ji hev vedqetînin. Herî zêde di jinan de tê xuya kirin. Di jinan de orana depresyonê zêdetir e. Ji sed jinî nod jin dikevin depresyonê. Ji sed mêran jî pêncî mêr dikevin depresyonê. Çil jin dikevin depresyonê ji sadî de jî mêr dikevin depresyonê ji ber ku em her tiştî dixin meciyê xwe û em li gerekî ser disekinin. Ev bijin ev reş be ev spî be em bijin ev çima reş çima wîsaye spî çima wîsaye lê belê mêr nabêje ev jî spî ye ji xwe ew jî reş e ji ber wê jî em zêde serê xwe tiştê bi baradayî em mijûl dikin ji ber wê jî em dikevin depresyonê. Di depresyona payîzê de jin ji mêran zêdetir tesîr digirin. kadınlar her nuansı düşünürler. Ji ber ku jin her tiştî hûr û kûr difikirin ev oran zêde ye. Lê mêr newsanin. Mêjiyê mêran mîne eywaneke mezin e. Yên jinan jî wekî mala çar odeyê ye. Mêjiyê wan ew çar odeyan bi hûrgulî difikire. Lê mêr newsanin. Rehetin. Di odeyekî de difikirin, divê odeyê de nuansên xwe pêktînin. Ji bo wan jiyan rehet û hêsan e. Li giştiyê dinyayê asta ketina depresyonê ya mêran kêm e. Lê belê yên jinan zêde ye. Daha çok kadınlar söyler ve onlar ifade ederler. Çareya depresyona demsalî psikoterapist Serhan Doğan wiha dibêje. Bu sonbaharla ilgili nuans söz konusuysa heke hûn di depresyona demsalî de bin yanî nuansên payîzê hebe divê meriv bi razanê dest pê bike. Lê hewceya meriv dawiya heftê baş razê. Ji ber ku di mehan payîzê de hewa û derdor tarî dibe, lazim e meriv hejmara roniya derdora xwe zêde bike û ekstra floransan pêxe. Derbarê vê de li Amerîkayê tedaviya ronahiyê heye. Kesên di depresyonê de ne wan dixin cihekî ku florans zêde ne. Bi vî şeklî tedawî dikin. Dûra jî kêmbûna oksîjenê jî dibe sedema depresyonê. Di vê noqtê de lazim e mirov baldar bibe û pacên xwe pencereyên xwe veke û bila hewa paqij bikeve cihê ku meriv têde ye. Ger yek dikeve depresyonê laşewî giran dibe û her tiştî xelet fêm dike. Ji bo hûn ji vê rewşa nebaş xelas bibin, lazim e hûn pêşî bi xewê dest pê bikin û xwarina ku hûn herî zêde jê hez dikin bixwin.
Evet, o Hê bir tav şey derneketiye çok- divê insan hişyar bibe û her serês bê meşê bike. Tîrêjên tavên ewil hormona serotonîn zêde dike û ji vê hormona rej dibêjin hormona bextewariyê û insan xwe pê başîst dike. Heke ew jî têr neke fîlmeke ku hûn jê hez dikin temaşe bikin an jî herin ber eynikê bixwe 5 deqe bikenin. Dema hûn li ber eynikê li xwe binêrin û nêbêjin çi biye û hûn ê werin ser hişê xwe. Lêbelê bila tu kes ne li cem we be. Hormona serotonînê ve kêfxweş dike û laşê we dixe hereketê. Lê tiştê herî mühim glîkoz e, yanî şeker e. Ez wek terapîst tavsiye ji we re dikim ku tiştên şêrîn bixwin. Tiştên şêrîn ew ê we rehet bikin. İşte o güneşin üzerinin bize doğmama sebebi budur.